Baş gelî şagirtno hûn çawa ne? Bi rey mamoste Aldar branşê bîrkarî refa bekelorya waneya me nî îro lêkolîna guhertina fonkisyoneke hejmarî. Em ê çilo lêkolîna wê bikin. Em komika pênaseya bi awayê navberî binivîsîn. Lêkolîna guhertina fonkisyoneke hejmarî. Em komika pênaseyê bi awayê navberekê bi navberî bi navberan binivîsîn. Heger navber li cem e heger komika pênasa wê sembolayê DF bû. Heger li cem e R ba Em dibên çi? Em dibên ji nîgatîv bê dawî heya pozîtîv bê dawî. Heger li cem me kertîba me digo ar ji bilî sifrê paran. Paran. Û me digo ji nîgatîv bê dawî heta wê hejmarê yekgirtin ji wê hejmarê heya pozîtîv bê dawî. Em li aliyê Navberê vekirî em dawiyan mêl dawiya lêkolîn bikin û li aliyê navberên girtî em dawiya heger navberek girtî li cem me hebe em bêjin ji sifir heya pozîtîv bê dawî. Em ê li cem sifir nirxê bibin yani em ê fa sifir bibînin û li cem pozîtîv bê dawî ji ber ku navbera yê vekirî em ê dawiya wê Em ê dawiya F li cem pozîtîv bêdawî bibînin. Em rastekê em rastekên nêzîker em rastekên nêzîker ên rast rastîn hevî tewareyan em ê bibînin heger hebin. Wexta me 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 digot me got dema ku dema ku x nêzî hejmarekê bibe f li x re Bersiv pozîtîv bê dawî ya nîgetîv bê dawî wê demê me digot x yeksanî a rastekek nêzîker e rastin hevî kê bû y tewereya y y dabir bû. Eva tîkî bû. Û dema ku x nêzî ja pozîtîvê de ya negatîvê de wî ji ifil x rê hejmar derketa me digo y yeksanî a ev me digo rastekek asoyî rastên hevî x x dabir bû. Em dûra em ê daraştina daraştina fonksiyonê çêkin û tabloyê tabloya wê jî lêkolîn bikin. Mînak em ê mînakekê Heger ê fonksîyonek be, rêgeza yê girêda. Heger C xêzika grafîkê ji fonksîyona f rê, f fonksîyonê, rêgeza yê girêdanê x da nîgetîv 4 x. Tam e, komika pênasa wê r. Em ê bêjin em ê lêkolîna guhertina fonksiyonê em guhertina fonksiyona f li cem lêkolîn bikin ku x dam negatîv 4 x f di R di negatîv bê dawî heya pozîtîv bê dawî. Berî hemû tiştî me gomê navbera em ê komika pênasê bi awayê navbera deynin. Em ê bêndî di pênase kiriye. Domdar e û tê daraştin. Û tê daraştin. Em ê bên F D R D ji negatîv bê dawî heya pozîtîv bê dawî pênase kiriye û domdar e û tê daraştin. Em ê dawiya wan mê dawiya li cem negatîv bê dawî bistînin. Ji ber me got çê Em ê navberê vekirî dawiya digerin û navberê girtî em nirxan digerin. Em ê bi kê dibcih bikin? Dê herî mezin bin. Cem negatîv bê dawî di x dam di wê bibe negatîv bê dawî dam wê bibe pozîtîv bê dawî. Li cem. Pozîtîv bêdawî wê bibe pozîtîv bêdawî dam. Wê biçe pozîtîv bêdawî. If daraştî if tê daraştin û daraştina wê daraştina x dam di do x nîgetîv. Daraştina 4x 4. Em ê daraştinê wê bikin 0. If dabir me bikin 0 dibe di do x nîgetîv 4 bû 0 di do x dibe 4 x dibe çi? 4 belavî di dua derdikeve di do. Ji do derneket em ê ifa di dua derxin. Di do da dibe 4 nîgetîv. 4 hevdanî di dua dibe 8. 4 nîgetîv 8 dibin nîgetîv hêmaya mezin û derxistin. Em ê tabloyê xwe ji çêkin. Tabloya guhertinê x nîgetîv bêdawî pozîtîv bêdawî çi derket? Nîgetîv 4 derket. If dabir x Dor çi f x cemê bû 0. Hêmaya f dabir ji pileya yekem e. Berî çarê dijî hêmaya x da x û piştî çarê heman hêmayê. Li cem negatîv vê dawî derket pozîtîv vê dawî. Li cem negatîv 4 li cem çi bû? Ha li cem di do ev di do bû. Derketî negatîv 4 û cem pozîtîv vê dawî jî derket pozîtîv vê dawî. Negatîvê wê dakev yan jî dema ku pozîtîv vê dawî be hejmarek bi mezin be û al du wê biçûçik be û sehmê me dadikeve û biçûk bû dora mezin dibil vê de wê bilind dibe. Ji bo xêzika grafîka wê Ev x e, x dabire, ev y e, y dabire. Ji bo ku em zanibin kengî xêzika me grafîkê y y dabir diqetîne C kengî C f xêzika grafîkê yê y y dabir diqetîne. Dema ku x yeksanî sifir be yani ifa sifir em derxin. Wê derkeve çi? Sifir dam sifir e. Negatîv 4 wê bi sifir sifir derkeve. Yani wê vê der biqat. Negatîv vê dawî. Pozîtîv vê dawî di ribê di dwa dey. 4 ribil cem me hene. Pozîtîv vê dawî, pozîtîv vê dawî. Em ê li gorî tabloya xwe herin. Negatîv vê dawî, pozîtîv vê dawî. Negatîv vê dawî, negatîv vê dawî û pozîtîv vê dawî, negatîv vê dawî. Dema ku tabloya me negatîv vê dawî, pozîtîv vê dawî em ji vê de dest pê dikin. Em ji vê de dest pê bikin. Dema ku em bêjin negatîv vê dawî, negatîv vê dawî tu ji vê de dest pê dikin. Hew. Ema di pozîtîv vê dawî pozîtîv de ji vê dest pê dike wê her vê de. Wek vê. Û di do li cem me derketî yek di do derketî çi negatîv 4. Bêm negatîv 4 vê de. Wê ji vê de dest pê bike di vê der derbas dibe. Û bilind dibe. Di ripostî vê de gotî. Ev C. Xêzika grafîkê a K yê. Me got ku negatîv vê dayî pozîtîv vê dayî ji vê de dest pê dike. Wê kêr derbas be ji bo gim kengî nas dikin C Y Y dabir C Y Y dabir diqetîne xêzika Xêzika C Y Y dabir kengî diqetîne dema ku X sifir be. Wê ifa sifir te derxist, te li vê de bû sifir, negatîv sifir, wê derkev sifir, wê sifir sifir biqetîne. Ev sifir. Ji vê dema ku negatîv vê dayî pozîtîv vê dawî, ev hat pozîtîv vê dayî pozîtîv vê dayî. Wê li kwê biqetîne di do negatîv 4. Me got komika pênasa bi awayê navberî em dinivîsînin. Dûra em dawiya dibin dema ku navbera me vekirî bê em ê dawiya bibin. Dema navber girtî bê em kê dibin? Em nirxa dibin. Li vê de li cem nîgetîv vê dawî derket pozîtîv vê dawî, li cem pozîtîv vê dawî ji derket pozîtîv vê dawî xêzikê nêzîk nêzîker tune ne. Yani rastekên nêzîker ê go rastên hevî tewareya tune ne li vê de. Dora me daraştinê derxin û me daraştinê bikin sifir, dabir, dabir bikin sifir. Wê nirxê derkeve me ifa wê ji derxin û me tabloya xwe çêkin. Niha Mezintirîn nirx û biçûktirîn nirxên giştî ji fonksiyonê re. Mezintirîn biçûktirîn Giştî ji f re fonksiyona f re. Heger f heger heger f d d d pênase kirî be. Em ji f a x 0 Em ji ifa êk sifir re dibêjin mezintirîn nirxê mezintirîn nirxê giştî dema ku ji bo heger tenê heger heger tenê ifa x Heger tenê ifa x çûktirîn yan jî yeksanî ifa x sifir be, di ku de çiqasî ku x jê dî tenê be. Dî li ser heger f me got di dî di pênasekirî be. Heger me got f di kwê di pênasekirî be, di dî di pênasekirî be. Em ji ifa x sifir re dibe mezintirîn Em jê f a x sifir dibe mezintirîn nirxê giştî. Heger tenê f a x çûktirîn yan jî yeksanî f a x sifir be çiqasî ku x ji kê be jê dî be. Grafîkî wê veya xuya bike ji bo mar xuya bike. X x dabire y y dabire. Em bêjin yek ev x e ev x sifre ev heft mesela. Ev ifa x. Ev ifa x sıfır. Em dibînin ku ifa x sıfır ji kê mestirê? Ji ifa x mestirê çiqasî ku x Di ji yekê heya hefta pênase kirî be. Sembola me jî komika pênasa me ji yekê heya hefta. Li vê de em dibînin ku ifa x sıfır ji kê mestirê ji ifa x mestirê. Wek wê jî ew jî mezin biçûktirîn nirxên Çûktirîn nirxê giştî. Çûktirîn nirxê çi giştî. Em ê bên heger f d d di pênasekirî be em ji f ego f d d di pênasekirî be em ji f a x sıfır dibêjin mezin çûktirîn nirxê Giştî çûktirîn nirxê giştî heger tenê. F a x mezintirîn yan jî yeksanî F a x sifir. Çiqasî ku x jê dîdê pênasekirî be. Xêzkayê grafîkî x x dabire y y dabire ev negatîf sisê ev jî em bêjin x. X صفر X صفر موضوع بينج مثلا نوع بقينا هاف Em dibînin ku f a x sifir f a x ji kê mestir e? Ji f a x sifir mestir e. Vergi nirxek pozîtîv e, ev nirxek negatîv e. Di ku de di negatîv sê heya pênca de. Em ê mînaka mînakekê didwa ser wan bistînin. Me got mînaka ewil f fonksiyonê rêgeza girêdan fx kosayna x e. Em dizanin ku çiqasî ki x ji r be wê demê kosayn di navbera negatîv yek û pozîtîv yek de ye. Mezintirîn nirxê giştî pozîtîv yek e û biçûktirîn nirxê giştî negatîv yek. A mezin dibe mezintirîn nirxê giştî û a biçûk biçûktirîn nirxê giştî. Heger f fonksiyonek be rêgeza girêdan x dam zêdekî di do x. Em karin veya bi du rêbaza çêkin. Heger f x em karin bikin em bikin dama tam. X dam zêdekî di do x. Nîvê di dua çî yek e. Dama wê dibî yek. Em ê zêdekî yekê bikin, kêmî yekê bikin. Ev hersîk dibe kokdama ewil hêmaya portê kokdama dawî giş dam. Negatîv yek. Ev yek ji ar be. Em çi nirxa bidênê Em nirxê negatîv yek bidênê û negatîv yek pozîtîv yek bû sifir, negatîv yek bû yeksanî negatîv yek wek hev derketin û kar bê mezintirîn. Û tu çi nirxa bidê jê pê mestir bibe. Ji bo me gotî mezintirîn yan ji yeksanî negatîv yek. Yanî if yek ji kê mestir e? Ji negatîv yek mestir e. Negatîv yek jî em ifa negatîv yek bihesibînin nefsa wê ifa negatîv yek e. Ifa yek ji kê mestir e? Ji ifa negatîv yek mestir e. Biçûktirîn nirxê giştî nîgetîv yek e. Ema mezintirîn nirxê giştî tune ye. Ji ber çi? Ji ber ku dawiya dema ku x nêzî pozîtîv vê dawî dibe ya nîgetîv vê dawî pozîtîv vê dawî derkeve. Rêbaza di dua em karin bi rêbazek di jî. Me got rêbaza dua heger me got f x x dam zêdekî di do x. Em karin bêjin çi? Em karin bêjin em ê lêkolîna guhertina fonksiyonê bibînin û tabloya wê derxin wê bi me xuya bike. Me got f komika pênasayê çi ne tam e, komika pênasayê negatîv vê dayê heye pozîtîv vê dayê r. Em ê bên f di r de dom pênasekirî domdar û tê daraştin. Dawiya elcem negatîv bê dawî bistînin, em elcem kê bi cih bikin di a mezin de. Bi negatîv bê dawî dam, dibi pozîtîv bê dawî. Û pozîtîv bê dawî dam, ew jî bi pozîtîv bê dawî. Daraştina wê x dam dibi di do x û di do x dibi di do. Em ê daraştinê f dabir x bikin sifir, wê bi do x zêdekî do sifir e, di do x. Tê bi aliyê din ê bi negatîv di do. Madem x çi ye? Negatîv di do belavî do dibi negatîv yek. Ifa negatîv yek derx, negatîv yek dam dibi yek. Di do hevdan negatîv yek derdikeve negatîv di do. Hêmaya mezin û derxistin dibi negatîv yek. Tabloya wê çêk negatîv vê dawî, pozîtîv vê dawî, negatîv yek. If dabir x û fx cem wê dibe sifir me got ji pileya yekemê berî çarê dijî hêmaya x'ê piştî çarê heman hêmaya x. Em li cem negatîv vê dawî derket pozîtîv vê dawî, li cem pozîtîv vê dawî derket pozîtîv vê dawî, li cem negatîv yek derket negatîv yek wê dakeve û bilind bibe. Em dibînin ku. Biçûktirîn nirxên giştî nîgetîv yek e, ema nirxên mezintirîn nirxê giştî tune ji ber ku pozîtîv bê dawî hebe. Hûn bimînin di kêf û xweşî de heya waneya bê. Saeta xweş.